Îro ke jinê yanî koperatîfê jina yê jina xwe ser got îro em hatina şifa xwe em nav erdê xwe de ne rastî gelkî kêfxweşikê ev jinê me didin ino îro di vê rojê de em hevdû dibînin û me hatiya em keda xwe dikine vê erdê de weke dibê ew jina berê got me digot carê komîn em dîsa nefsa wê komê lev digine hev û em hate ser erda em niha bi hev re şêf dikin û niha jî wextê kêlîke dî wextê îstîreha me ye em îstîrehet dikin û em dirabin hem bi hev re kêf in bi hev re eşq in jî. Û kêlîkê em deyne strana jî kêlîkê em aşêv jî dikin. Yanî wek em dê gimarayê paqij dikin. Rastî em gelek kêf kêfxweş in. Em tê niha li vê çolê em çekî bêhna xwe diberdin jî hem em ji mal ji wê weke dibêjin ji wê hepsa malê em derdikevin. Em rastî gelekî xweş a. Çûn bakur bi pêlên wek ava xabûr derbas dikir Dîcle û sînor armanca rêzgariya welat. Nisêbîn şarê Nexş Cezîrê serhildan vaya dibhûrê Nisêbîn şarê Nexş Cezîrê serhildan vaya dibhûrê Meşhûrê welat dîlan e. Jin jiyana azadî. Jin jiyana azadî. Jin jiyana azadî.